چند û çi hêz li Rojavayê Kurdistanê hene? Hêzbûn û hebûna wan çi ye? Piştî şoreşa Sûriyê dest pê kir. Gelek guhertin ketin di navçeyên Sûrî bi tevahî de û lê Rojavayê Kurdistanê bi taybetî. Yek ji wan guhertinan durustkirina hêzên leşkerî. Hin hêz bi ser partiyên Kurdî ve hatin avakirin. Mîna Yekîne û Ketîbe û Esayîş û Pêşmerge û hin bi ser opozisyona Sûriyê ve û hin jî bi ser rejima Esed ve û hin jî hêzên terorîst. Lê rê nehat dan ji bo gelek ji Ketîbe û komên serbazî û di vê dema niha de jî lê Rojavayê Kurdistanê 11 hêzên serbazî hene. Sê hêz bi ser partiya PYD ve Yekîneyên Parastina Gel YPG û Yekîneyên Parastina Jinê YPJ û Esayîş. Yek hêz bi ser Encumena Leşkeriya Siryanî ve bi navê Sotoro û pênc hêz bi ser rejima Sûriyê ve ango navê wan Artêşa Sûrî, hêzên Parastina Niştimanî Ang û El-Dîfa el-Wetanî û zêrevanên El-Xabûr û hêzên El-Meğawîr û ketîbeyên El-Be'es. Yek hêz bi ser êla El-Şemmer ve bi navê hêzên El-Senadît û hêza Artêşa Azad ya bi ser opozisyona Sûriyê ve. Lêbelê ji bilî van her 11 hêzan hêzeke din li derveyî sînorê Rojavayê Kurdistanê heye. Navê wê jî bi ser Rojavayê Kurdistanê ve ye. Ango Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ku niha li Başûrê Kurdistanê dimînin. Lê dema derbasbûn û çawaniya wan hîn nehatiye diyarkirin. û ji aliyê siyasî ve jî rêkeftin di navbera partî û aliyên Kurdî lê Rojavayê Kurdistanê hatin rûdan. Mîna Hewlêr 1 û Hewlêr 2 û rêkeftina Duhokê ya ku di encama wê de lêvegera siyasî hat durustkirin. Lê ne jî yek ji van rêkeftinan hat bicîkirin û ne jî rewşa yekbûn û peydakirina hêzeke Kurdî ku hemû alî têde bejdar bin hîn diyar nebûye. û ji aliyê dîmografî ve jî hîn projeya Zinara Erebî ji Endîwer ta Serêkaniyê bi dirêjahiya 300 kilometreyan berdewam e û nêzik 43 gundan ji Erebên Xemir hîn li ser xaka Rojavayê Kurdistanê ne û zevî û çandiniya xwe jî dikin û tevlî hêzên YPG jî dibin. Hevdemî ku bi sedê hezaran jê Kurdên Rojavayê Kurdistanê penaber dibin, penaberên Ereb ji hemû navçeyên Sûriyê berê xwe didin navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û hejmara wan zêde dibe. Li gel nûçeyên vê dawiyê ku hin welatiyên Îranî jî li Qamişlo êdî niştecî dibin. Lêbelê bê sedema nelihevkirina aliyên siyasî yên Kurdî û guhertinên dîmografî ji aliyekî din ve gelo zengilê metirsiyê li ser hebûna Kurdan li Rojavayê Kurdistanê êdî wê lê bide û gelo kilîta wê zengilê di dest kê de ye û ta kengî rewşa Rojava wê neserrastkirî û tevlî hev bimîne û berê wê li kû ve ye nexasim got taweke niha jî hêzin bi ser rejîma Esed ve hîn li Qamişlo û Hesekê ne û hêzeke Kurdî jî bi navê Pêşmerge hîn lê derveyî sînorê Rojavayê Kurdistanê ye.